katî bi dîmahî katî bi nexweşî a eve nûkeyê li gizîr te ka bi tinê û kes lê najêt. Ew û hevala xwe Yasmîna bi tinê ne. Yasmîna jî ew çîçika biçîk e ew diaxivît. Sindîbad! Sindîbad! Aha! Yasmîna, te tiştek dît? Nexêr, ji bilî gizîrtê xwe min tiştek nedît. Û te çi kir? Ev e demekê dirêj e ez sehtkeme deryayê û çi papor diyar nînin. Manê min gote te kes li vê gizîrtê najît û noke bû me rêkekê bibîne, çi bikey? Ez jî nizanim dê çi keyn. Oy, ez pişt bi çayê birsî dibim. Min hindek darê digîza hindê û yê tifêqê li wê re hedîtin. Belê ez heşwa nakem, min xwarneka dî divêt. Çi heş xwe diket, ji bilî wana çi bi dest me nakevît. We nebêje, ma tu ji kê ve zanî ka çi li vêrê heye? Dê baş e, ma te çi divêt bi xwe bike? Rast bêjîtin, çi şînwarê di giyanewera li baranî ne? Ez av û avçam. Ez dimirim ji birsa de, heke ji bilê gîzan tê, çi li vêrê nebît. Ah, min rêkeka baş dît. Ez dê çime serê vî girkê, di patakekî bi wê rê vekem, danî çîrvanê di masiya min bînin. Afrika çenda nexweş bû. Û nûke? Aha! Ve xanîkekî mezin e. Nûke yek li wê re jê diba. Ay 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 baba. Ev e çi xaniya wisa yê seyr? Ka niye dergeyê wî? Ev e çi ye? Dergeh lê nîne. Min şinî xaniya toza dîtin. Ez dibêjim yê hey, belê veşartiye. Hê! Xudanê xanî! Hêvî ji te dikem harîkariya min bike. Ez li vê gizîrtê berze bûyim. Hêvî ji te dikem harîkariya min bike. Dê baş e, tu navekey, ez dirabim çime serî, dê her tiştekî bînim. Ay, ay, Xwedê ez xilas kirim. Herê. Ev avayeyê seyr e, xwe banî wî jî hilî ye. Ev e çi ye? Roba ye. Ay Balinde. Oy, ez kîrê me. Ah, bî. Bîra min hat, evî balindeyê ez erdî dabûm û min haş xwe nema. Sendî batiş be. Yasmîna. Bêjne vî curê balinda homa. Çawa? Bêjne homa? Erê û heger tu dîtî êk ser dê te daîrît. Tu wisa hatiye virê te xwe dirêj kirî ma tu nizanî gelekê bi me tirsiye. Sindî bat. Ba te bo çi berê nûke nedigote min? Ma te diviya ez çi bêjime te? Tu yê bi keyfa xwe ketî. Xeletiya te bû ne ya min. Dê bes bax be. Manê bes min diviya. Ji xwe hişyar bû. Va vê cam dê çi key? Ne xwe bi veşêrî. Were zîka. Yê tê te def min. Ez bêjim ya min ji binî çû. Baş bû çûy. Zindî bû. Tu yê bi silametî? Çi pê nevêt ez ê bi silamet im. Balindê homa gelekê mezin e û ez wekî mîrekê me li ber. Çi pê nevêt min nabînî. Hişyar be, ev e hat deve. Çendê mezin e, hindî çiyayekî ye. Ez dibêjim ez dêşim ji vî gizîrtê derkevim. Aha, dibêje çawa? Ez dê xwe bi vî balindeyî ve girê de û dê min bete cihekî dî. Ji rast e, dê xwe bi wî ve girê dey. Xwe me jî hişk neke Sindîbad, eger bi te hesiya dê çi çêbît? Te xêr e mala te, bi min nehesiyêt, heç ku ez kêskek bi wî ve. Anku tu natirsî. Çi pê nevêt ez tirsim, belê pa min çi rêkê dî nînin, ez nejim xwe li hêviya paporekê bigirim ka dê êd jî an ne. Ez dibêjim tu bi ser nakevî Sindîbad. Dê baş e, xwe bigire da min bînî, eh mala te. Ne hişyar bît. Baş bû, vê carê jî ez nedîtim. Ah di dêra re serkevim. Herê evî rast gotiye we diket. Sindîbad, tu yê piştrastî di xwe pê wî ve girêdayî. Çi pê nevê? Belê pa tu nizanî ka dê berev kî re veçî. Hema bi çîtekî ve ji vêrê çêtir e. Tu çendê me jî hişkî, ma kî dibêjî tu qurtal bî. Dê baş e ka te çi divêt we bike, min bi xwe şûle bi te nîne. Eh, tu geleka tirsinokî. Ah wisa baş e. Ya Xwedê, tu vê carê jî harîkariya min bike û min qurtal ke. Ev e çi ronahî ye? Rabû, dê firît. gizîrteyek e. Ay baba Xwedê ez toyê min jê berda. Ay Ay. Evê balindey ez înay me kî ve? Vê careka dê firêt, vêt ez xwe vekem. Baş bû, ez qurtal bûm. Ez têgihiştim, min zanîbû ji ev balinde hate vêrê, da bîmarî bixwin. Bêt ez bixwe zehkeme rêkekê, bêt ez nemînime vêrê. Ev rêgeha girtî ye. Baş bû cûy, şînîka bêhna min fireh bû. Ka do ez jî bi xwe sehkeme rêkekê ji vêrê biçim. Ev e çi ye? Ev rêke jî ya girtî ye. Ez li binê gelî û dûrmadûrê min jî hemî kevir in. Divê cawer he ez ji ber boy hatime ber barovey. Min çi xolî bi xwe wer kir. Ev e çi ye? Ev elmas e. Cane, vêrê tijî elmasit lê heyîn. Dê bi xwe bem. Ev e çi deng e? Ê. Mareke mezin e. Ma heke ez va elmasa hemiya bi xwe kom kem, ma dê çawa ji vê rê derkevim, dê ev mare min bînît û dê min xwed. Ay Xwedê arî min bike. Ev e çi ye? Tiştek serî ket. Parçeka goştî ye. Ez tê nagehim. Çawa hate vêrê? Ah. Ah, ez dibêjim êk yê bû vî marî goştî tavêt. Ah, kî ew et ket? Teyrê kelexa ye. Ah, min hizrek ay, ez diçim xwe bi goştî ve girêdem. Xwezî zîka teyrê kele xwe bêt vî goştî bi xwe bed, berî mar bêt min bixwe. Were min xwar. Vê carê jî ez qurtal bûm, baş bû. Belê dê çawa xwe ji vî balindeyê qurtal kem? Spas bo hewe, ji dil spas bo hewe, hewe gelek harîkariya min kir. Harîkariya çi? Te bo çi xwe bi goştî vekiriye? Ez ketibûme di vî gelî de, min çirek nebûn. Min hin dît ev goşte kete erdê, min jî xwe pê ve girê da. Em pirtê di goştî ta bijîne wêrê di elmas mîne pê ve. Çawa di elmasa dest xwe ve bînin? Belê, elmas xwe bi goştî ve digirîtin. Teyrê kelexa diê di wî goştî dibet, em jî bera danîna teyrî goştî berdet û çîtin. Herê, herê, vêca hosa ye? Erê, şîna elmas mîne pê ve tu maye pê ve. Aha, harîkariya hewe ez qurtal bûm. Vêca ji ber hindê ez dê hinde elmasa deme hewe. Kerem ken. Ê, ma me çi hebû, eger Xwedê da nabêjî tu êşkî. Madem hosa ye, here gelî da ve û bo me hindek elmasa kom ke û xwe bi goştî ve bike. Ne, ne, ne tu bi serê xwe bes vê nebêje min. Ez ji nîva dilê xwe spasiya hewe dikem. Ez çi çeqenciya hewe ji bîr nakem. Hêviya min ew e tu bi silametî geye binecihê xêr biçî. Lê here kurê min, Xwedê digel te bî. Xatira hewe. Xatira.